روز باش. اولین هجا تماشاوان برومت ام سر اکرانین آروار تیوینه هیویدارم هون باشن و هیویدارم هون جه آروار تیوی رجی بونه آبونه اگر نه آبونه بنجی ببن آبونه و هر وها جه دردور خارجی بیجن او جی ببن آبونه دا کو دنگی ما زیده تر بلاو به هون دزانن آروار تیوی ده خدمت دا گلی کرد دیه تشتی کو ام ویدری داخل جی ام دخوازن بگه هجا همو کردان. اول هجا ایرو از دخوازم درباره بریارا ده پارلمنت و اروپایی دا ایرو هاته گرتن ده باخفن. چه بریار بو؟ بریارا درباره باکر رجلات سوریه و هر وها توایی سوریه دا بو. پشتی وان ام بیجن پفچونین کل حلب پیک هاتن پشت ام بیجن در باس روجاوای فراتی در باس رجلات فراتی بو حیان ها جارا یکمه سازیه که یکیتی اروپایی با آوائه که فرمی وی آوائه بریاره که دیگره Parlamento Avrupa'yı onduzanın veke parlamento hamu velatin endamin yekitiya Avrupa'yı teda hamu endamin yekitiya Avrupa'yı parlamenter hene. Lebeli serida ve bezanin ku biryarın ku parlamento Avrupa'yı digre betaybeti jibo saziyen yekitiya Avrupa'yı veke peşniyarı. Yani parlamento Avrupa'yı bixwe weke saziyeke şevrmendiye yani tede mijar tene nikaş kirin biryar jî tene girtin lebeli praniya van biryaran zêde nakevin pratikê yani bi taybetî jî praniya biryarên ku derbarê mijarên ji derve yekîtiya Avrupayê nakevin pratikê hem biryarên parlamento Avrupayê direkt dikevin pratikê hene ew jî ew biryarên ku derbarê yekîtiya Avrupayê de ne. Mesela parlamento Avrupayê derbarê pirsgirêkê navxweyî yê yekîtiya Avrupayê de biryareke bigre ew biryar dikevin pratikê û her wiha biryarên teknîkî dikarin bikevin pratikê biryarên cur ve cur aborîn derbarê vergiyê da her wekî din de di nava welatên yekîtiya Avrupayê de dikevin pratikê lêberê biryarên siyasî bi taybetî yên ku zêde parzemîna Avrupayê eleqeder nake yani li ser axa parzemîna yekîtiya Avrupayê nîne yan jî li ser axa parzemîna Avrupayê nîne ew zêde nakevin pratikê. Yani biryara ku îro derbarê Bakur Rojhilatê Sûriye'de derbarê Sûriye'de hate girtin jî divê çarçevayê de divê em bibînin. Yani niha ez behsa xalên biryarê bikim divê em zêde wisa kêfxweş nebin nebêjin ha parlamento Avrupayê biryareke wilo girt êdî ev biryar wê tê keve pratikê ne wilo ye lêbelê parlamento Avrupayê biryareke wilo girtiye em dikarin ji xwe re ji bo demê pêş weke referans bikarbînin ev divê biryarê de çi hebû beriya her tiştî ev biryar dema li Brükselê hate amadekirin û derbasê Strasbourgê bû roja duşemê jî yani ji vir sê roj berê jî li Strasbourgê derbarê vê biryarê da nikaş hate kirin û îro jî biryar kete dengdayînê cur ve cur mijar mer dikarin bêjin hatin ziman di nikaşa da derketin holê lêberê di biryarê da xalê herî girîng ku ez dibînim yek tê gotin ku nasnameya Kurd li Sûriye weke nasnameyan neteweyî bê qebûl kirin ev xaleke girîng e yani bêguman di peymana siyê çilerê jî heman biryar heye ya ku di navbera hikûmeta Heteşê ya Şamê û rayedarên Rojava da hatiye îmzekirin di wê derî de jî heye û di biryara parlamento Avrupayê de tê gotin ku zimanê Kurdî divê weke zimaneke neteweyî bê naskirin ev jî pir girîng e têda nayê gotin weke zimaneke perwerdê bê naskirin
وکه زمانه که نتوی دوی بی ناس کرن من ده درباره پیمانا سی چله ده جی هم تش گوتو بو دوشانه کی ده yani di peymana siye çile de nayê gotin ku zimanê Kurdî li Sûriyê weke zimaneke perwerdê divê bê naskirin. Weke zimaneke neteweyî divê bê naskirin. Mixabin di biryara Parlamento Avrupayê da jî wilo tê gotin. Dibêje zimanê Kurdî weke zimaneke neteweyî bê naskirin. Ev her du xal girîngin. û her wiha xaleke din jî derbarê Kobanê de hey divê dorperçbûna dora Kobanê bê rakirin. و هر وها رین جبو آلیکاری ج کوبانی را ببن بینه وکرن مخابن دوی داری دا جی کماسیه که هیه yani ev parlamenterin ku ve bir yere amade kirine diyare ku zede tekiliye xwe bi saziye Kurdara tune bune saziyen Kurdan buwan raz zede tekili çene kirine da ku duve bir yere dive bir yere da başsa Türkiye jî bikin. Mesela min dixwast ku divê biryarê da behsa Tirkiye jî hatiba kirin. Yani bi taybetî hatiba gotin ku dewleta Tirk destûrê bide ku alîkarî ji aliyê Bakurê Kurdistanê ve ber û Kobanê ve biçe. Ji aliyê Tirkiye ve ber û Kobanê ve biçe. Mesela ew nehatiye gotin. Heta helwesta dewleta Tirk dikaribû divê biryarê da bahata şermezar kirin. Yani min jî berê wexta di Parlamento Avrupayê da kar kir belkî bi dehan biryar me amade kiribûn di Parlamento Avrupayê da derbas bûn her dem me xalên wiha girîng didît bi hesas em nêzik dibûn lêbelê diyarê ku parlamenterên ku vê biryarê amade kirine ve peşniyazê amade kirine pir zêde tekiliyê xwe yan bi saziyê Kurdara tune bûne yan jî ew kesên ku bi navê saziyê Kurda buwan re di nava tekiliyê de bûne zêde pispor nebûne ji wan ra negotine ku navê Tirkiye jî bikin vê biryarê. Yani bi taybetî divê navê Tirkiye jî ketiba vê biryarê mixabin neketiye. Yani sê xalê wiha girîng hene xaleke din jî heye bangê li Yekîtiya Avrupayê dike Parlamento Avrupayê. Parlamento Avrupayê ji Yekîtiya Avrupa re dibêje ew alîkariya aborî ku Yekîtiya Avrupayê dide Sûriye divê bê şert nebe. Yani Yekîtiya Avrupayê biryar daye ku 620 milyon euro bide Sûriye weke alîkarî Parlamento Avrupayê dibêje ev 620 milyon bê şert divê neyê dayîn. Heya ku li Tirkiye li Sûriye mafê mirova bê binpêkirin divê ev alîkarî neçe û her wiha heya ku li Sûriye çawa ku min got nasnameya Kurdî fermî neyê naskirin zimanê Kurdî weke zimaneke neteweyî neyê naskirin dorpêçkirina dora Kobanê ra nebe divê ev alîkarî ber bi Sûriye ve neçe. Ez bawer dikim saziyên Yekîtiya Avrupayê wê vê biryara Parlamento Avrupayê bigirin dîqetê hinek ez lextê li ser hikûmeta Şamê çê bikin. Di heman biryarê da bal ji bo mafê mirovan ji bo mafê ji bo binpêkirina mafê mirovan û mafê jinan jî hatiye ziman bi taybetî bang li hikûmeta Şamê tê kirin ku ew mafê mirovan binpê neke mafê Kurdan, mafê Elewiyan, mafê Xristiyanan, mafê Durziyan û mafê cor ve cor civakê din li ser axa Sûriye binpê neke mafê wan nas bike. Bangeke wilo li hikûmeta Şamê hatiye kirin. Ev biryar weke serî da min got ji aliyê pênc komên siyasî yê Parlamento Avrupayê ve hatiye hatibû amade kirin. û îro dema kete dengdanê 363 parlamenteran dengê xwe yê erênî dan. Heftê û yek parlamenter li dij derketin, heştê û yek parlamenter jî bê helwest man. Yani ne gotin erê ne gotin na ji bo vê biryarê. Hevalên hêja heya niha Parlamento Avrupayê derbarê Kurdan da pir carna biryar girtine. Lê mixabin ew biryarê ku heya niha Parlamento Avrupayê derbarê Kurda da girtiye pirê wî neketine pratîkê. Heta ez karim bêjin serî heştê wî neketine pratîkê.
ev biryara ku niha hatiye girtin ji vir şunda dikar û xebatê dîplomatîk de saziyê Kurda dikarin weke referans ji xwe re bikarbînin. Mesela min jî berê wexta dema bi navê Kongreya Netewaya Kurdistan Parlamento Avrupayê de kar dikir, biryarên ku bi sala berê hatibûn girtin me weke referans bikar danî. Ji bo biryarê din jî bêne girtin weke referansın. Alîkariyê de mirovan. Ev biryara ku îro di Parlamento Avrupayê de hate girtin mümkün e di pratikê de zêde pêk neyê, lêberê mero weke referans bi taybetî di Parlamento Avrupayê de di cor ve cor saziyê din yê Yekîtiya Avrupayê de û her wiha di parlamentoyên welatên endamê Yekîtiya Avrupayê de jî bikar bînin. Yani biryarê wilo dîlek nekevin pratikê jî ji bo dema pêş dikar û xebatên dîplomatîk yê saziyê Kurdan da dikarin bi bandor bibin. Em Kurd divê van biryara her dem li dij Ewropiya bikar bînin. Yani biryarê wan bixwe ne, ew bixwe biryarê digirin, mero dikarin ji wan re bêjin çima hûn li van biryarê xwe xwedî dernakevin. Mesela weke mînak bêjim, li Suriye eğer mafê mirovan ki mafê mirova tê bin pêkirin ama demê pêş de mafê mirovan di warê mafê mirovan da pêşketin çê nebin, bin pêkirina mafê mirovan wiha berdewam bike li gel saziyên Yekîtiya Avrupayê mero dikarin bêjin ka Parlamento Avrupayê biryar girtibû ku alîkariyê bi şert bişîne Sûriye. Heya ku mafê mirovan li Sûriye bê bin pêkirin divê alîkarî neçe çima û alîkarî şan. Mesela. û her wiha nasnameya Kurd eğer bi awayeke qanûnî zagonî li Sûriye neyê naskirin û zimanê Kurdî weke zimaneke fermî neyê naskirin, mero dikarim ji saziyên Yekîtiya Avrupayê re bêjin, ji Parlamento Avrupayê re bêjin çima hûn li biryara xwe xwedî dernakevin. û her wiha dorpêşkirina dora Kobanî eger raneve, mero dikarin ji Parlamento Avrupayê re bêjin çima hûn li biryara xwe xwedî dernakevin, zextê li ser hikûmeta Şamê çê nakin. Hevalê nêca Yekîtiya Avrupayê bêguman giring e, lêberê di nava Yekîtiya Avrupayê de jî hin welat hene zêdetir giring e. Mesela tê gotin ku Fransa weke serokê siyasî yê Yekîtiya Avrupayê ye. Ji bo Almanya jî tê gotin ku Almanya weke serokê aborî yê Yekîtiya Avrupayê ye. Fransa weke serokê siyasî li ser axa Sûriye jî heye. Yani em dizanin ku Fransa ji salê 1800 vir ver ser axa Rojhilata Navî bi taybetî li ser axa Sûriye heye. Tê zanîn di sala 1916 da dema Sykes-Picot di navbera Fransa û İngîlîza da çêbû, wê demê vir ve Fransa bi taybetî bi awayeke aktif li ser axa Sûriye ma. Ya salê 1960 jî Fransa aktif bû, piştî salê 1960 ku Sûriye serxwebûna xwe îlan kir, dîsa jî Fransa xwe ji ser axa Sûriye nekşand. Yani Fransa her dem ser axa Sûriye hebûye û li Sûriye jî zimanê Fransî weke zimaneke duyem dihate naskirin. Tê zanîn li Lübnanê jî Fransî zimaneke weke zimanê duyem tê naskirin. û li Sûriye ez bixwe jî çend cara çûme Şamê, li Şamê mesela li Sûd Hemîdiyê li navenda Şamê li pir ciyan me re dikarim Fransî biafiya. Eger mesela me erebî nizanibû tiştekê ji min re lazim ba bi Fransî me dikaribû yani pêdiviyê xwe pêk baniya. Fransa her dem li ser axa Sûriye hebûye û niha jî Fransa aktif e. Tê zanîn dema şer li hember Eşrefî û Şêx Mexsûd çêbû, eger Fransa helwest raber kiriba, çendî jî heteşê xwastiba dewleta tir xwastiba şer bûya wê nedimeşiya. Lêberê mixabin Fransa bê helwest ma, Amerîka bê helwest ma, heman şer li hember Eşrefî Şêx Mexsûd meşiya û derbasê Rojhilatê Firatê jî bû. Yani Fransa hê jî weke welateke aktif e li ser axa Sûriye, ji ber vê yekê jî weke serokê Yekîtiya Avrupayê, serokê siyasî yê Yekîtiya Avrupayê, meriv vê biryara Parlamento Avrupayê jî li gel
rayedarên Fransa dikarin bikarbînin. Ji vir demek berî Wezîrê Karê Derve Fransa li Hewlêrê cor ve cor hevdîtin pêk anî û her wiha bi Mazlûm Ebtîra jî hevdîtin pêk anî. Yani diyare ku Fransa derbarê Sûriyê'de xwedî helwesteke aktif e. Yani yemin bu xwe jî tekil yemin cor ve cor derdorên siyasî Fransa re hene. Yani derbarê Sûriyê'de her dem Fransa xwedî helwesteke û dîsa jî dubare ez bêjim ev biryar Parlamento Avrupayê meriv dikarin weke referans li gel cor ve cor rêxistinên Fransî li gel cor ve cor rayedarên Fransî bikarbînin. Hevalên hêja kar û xebateke dîplomatîk tenê li gel Fransana li gel hemû saziyên Yekîtiya Avrupayê li gel hemû welatên endamê Yekîtiya Avrupayê divê bêmeşandin. Lêbelê tê zanîn ku Amerîka zêdetir bi bandora li rojhilata navîn kar û xebateke dîplomatîk zêdetir bi hêz divê li Amerîka bêmeşandin. Li ser axa Amerîka bêmeşandin. Mixabin heya niha Kurdan li ser axa Amerîka zêde kar û xebateke dîplomatîk nemeşandin. Ji vir şûn da divê bêmeşandin û paralelî wî divê xebateke dîplomatîk li ser axa Yekîtiya Avrupayê jî bêmeşandin. Hêvîdarim ev xebat ji vir şûn da bênemeşandin. Di her an mafê axaftinê girtin axifîn her parlamenterê balê kişand ser cor ve cor mijaran yani bi taybetî parlamenterên jin dema da axifîn balê zêdetir dikşandin ser rewşa jinan li Sûriyê. Ser rewşa azadiya jinan, ser rewşa bi giştî azadiyê lêbelê bi taybetî baz zêde hate kişandin ser rewşa azadiya jinan ev ji weke xaleke girîng min dît. û ji vir şûn de jî li gel Parlamento Avrupayê eğer kar û xebateke dîplomatîk bêmeşandin ez bawarim biryarên wilo dikarin cardin bikevin rojeva Parlamento Avrupayê û ji rojeva Parlamento Avrupayê jî derbasê saziyên weke Komisyona Yekîtiya Avrupayê bibe. Yani esas saziya ku zêdetir di nava Yekîtiya Avrupayê da bi bandore bi erke Komisyona Yekîtiya Avrupayê ew jî paytexta xwe yan jî em bêjin navenda xwe li Brükselê ye. Li wê derê divê xebateke bêmeşandin lêbelê ji Parlamento Avrupayê merû bi hêsantir dikarin bigêjin Komisyona Yekîtiya Avrupayê. Yani di Parlamento Avrupayê da xebatê lobiyê Kurd rehet dikarin bimeşînin, xebatê dîplomatîk rehet dikarin bimeşînin. Lêbelê di Komisyona Yekîtiya Avrupayê da zêde wisa hêsan nîne. Bi rêya Parlamento Avrupayê merû dikarin derbasê Komisyona Avrupayê jî bibin. Evalên hêja di biryara îro ya Parlamento Avrupayê xalek jî heye tê gotin divê leşkerên biyanî ser axa Sûriyê xwe şûn de bikişînin. Tenê navê İsraîl tê gotin ew jî diyare ku ew parlamenterên di Parlamento Avrupayê da li dij İsraîlin yani xwedî helwestin li dij İsraîl wan hineke bandor çekiriye ku navê İsraîl bikeve vê biryarê lêbelê min dixwast ku navê dewleta Tirkî bikeve vê biryarê. Yani Tirkiye jî leşkerê xwe ser axa Sûriyê dihêle. Yani Efrîn di bin bandora leşkerê Tirk de ye. Serêkaniyê di bin bandora leşkerê Tirk de ye. Divê navê dewleta Tirk jî ketiba vê biryarê da ku eskerê xwe ser axa Sûriyê bikişîne. Lêbelê eskerê Amerîka jî mesela ser axa Sûriyê heye. Rusya jî ser axa Sûriyê heye û her wiha hindik be Fransa jî ser axa Sûriyê heye. Ez bawer dikim bi taybetî behsa İsraîl kirine. Yani İsraîl ser axa Sûriyê zêde hebûna xwe ya leşkerî neparêze yan jî hebûna xwe ya heyî ser axa Sûriyê zêdetir neke. Ji ber vê yekê navê İsraîl ketiye vê biryarê. Hevalên hêja derbarê biryara Parlamento Avrupayê da taybetî min xwast ez vana bêjim lêbelê derbarê kar û xebatê dîplomatîk de derbarê
karu xebatê ku ji vir şûna divê li gel welatên Yekîtiya Ewropayê bê meşandin, li gel saziyên Yekîtiya Ewropayê bê meşandin di demê pêş de ser ekranên Arwar TV em ê dîsa weşana çê bikin. Dawî de jî dîsa ez ji we hêvî dikim ku hûn ji Arwar TV re bibin abone. Heya weşaneke din bimînin xweşiyê de silav û rês.